Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Roj Baş Kurdistan em li pêşberî we ne. Ji bo tevahiya bînerê xwe dibêjin Roj Baş. Di riya xeleka xwe ya îro ji bernameya Roj Baş Kurdistan em balê dikişînin li ser rewşa çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê. Taybet rewşa çandiniyê di îsal de di nava çi şert û mercan re derbas bûye. Li kêleka wê jî rewşa avê. Gelo wekî saziyên avê alîkariyekî çawa dane vê rewşa han, alîkariyekî çawa dane cotkaran ta ku bikaribin di riya wê de berhemê xwe yê îsal bi rengekî pir baş bi dest bixînin, her û her jî sûda wî berhemê hanê li tevahiya civakê jî were kirin. Di nava bernameya xwe de ev her du beşên sereke yên di Rojavayê Kurdistanê de em didin şîrovekirin û didin nirxandin. Pê re pê re jî rewşa avê bi rekekî giştî nas dikin. Di îsal de rewşa avê taybet em bêjin dema zivistayî de ku baran pir kêm hate ew kirin. Rewşa avê çawa bû, rewşa bendavan çawa bû, rewşa çandiniyê jî li kêleka wê bi kêmbûna baranê çawa bû, di nava çi qîse zor û zehmetî derbas bûye. Her wiha li kêleka wê jî alîkariyên çawa ji bona cotkaran hatin pêşkêşkirin, rewşa mazotê jî pêre pêre hate girêdan. Ev hemû mijar di riya bernameya xwe de îro ji wer din nirxandin. Lê wekî destpêk mêvanê xwe ji wer din naskirin. Mêvanê me yê destpêkê Metez Ehmed Hevserokê Beşê Berhemên Şînkayetî yê Kantona Cizîrê ji bo te dibêjim roj baş. Roj baş ser çava ji bo we temaşevanê we spas. Gelek spas. Mêvana me yê duyemîn jî Sozvan Ehmed Mihemed Hevseroka Beşê Avê ya Kantona Cizîrê ji bo te jî dibêjim roj baş. Çavên roj baş. Hûn çawa rewşa we çi ye? Sabrivî çavayî. Baş im gelek spas dikim. Heval Metez em destpêkê ji we dest pê bikin. Wekî destpêk bi giştî rewşa çandiniyê ji bona sala 2024 2025 li Rojavayê Kurdistanê çawa hate derbaskirin, di nava şert û mercên çawa de bû, zehmetî hebû gelo an zehmetî tune bû, heger bi em bêjin zehmetî hebe ew çawa hatin derbaskirin, bi giştî wekî destpêk em wê nas bikin. Rastî niha îsal weka ku her kes zanê weka Başûr yanî weka Şimal Şerq Sûriya Yanî Bakur Rojhilatê Sûrî di asteke zehmet de derbas bû rastî ji aliyê milê çandiniyê ve. Çandinî jî weke em her kes zanê yanî bingeha bingeha aboriyê yanî li herêmê zêdetirî 70-80 ji sedî miletê herêmê yekser îtîmada wan e li ser çandinî heke bi awayekî rasterast yan bi awayekî Xêr mubaşir em bêjin girêdanayê nake bi çandiniyê ve. Rastî îsal saleke taybet bû ji milê çandiniyê ve em bêjin barîna baranê gelekî hindik bû. Gelek zehmetî wê jî bi xwe re anîn. Herêma me jî weke çandinî herêmeke çandiniyê di asta ewil de. Bêhtirê erdê ku lê têne çandin wek berhemê stratejî em bêjin heke genim bê, heke ceh bê, heke mehasîlê biqulî bin weke nok û nîsk. Evna rastî bi mesehet û rûberna mezin têne çandin. Ew nakê gelek zirar îsal dîtin. Ji ber ew rewşa hewayê ya ku em tê re derbas bûn rastî gelekî zehmet bû. Yanî dever bi giştî yanî bi şekil am bêjin zêdetirî 300 milî baran jê re divê em bêjin navbera 300 heta 600 milî ji bo ev berhemê ku têne çandin karibin bigihine astekê ku berhemekî baş bidin û îktîfayeke zadî ji herêmê re çêbikin. Lê rastî ew barana ku hat belkî îsal negiha serê 35% ji wê baranê. Ev jî hişt ku erdê me ê bejî, taybet ê bejî ji ber ku bêhtirê erdê me ê çandiniyê ê gul herêmê serê sedî em karin bêjin 70 bejî yanî îtîmada war ser ava baranê ye. Ev erdê henekê ji istismara zîraî derketin. Ew bi rastî zirareke mezin li cotkara kir wê li aboriyê jî bike yanî helbet rastî ev hişt ku aborî yan jiyana milet bi giştî bikeve metirsiyê de û ji bo berhemê ew ê ku têne çandin em karibin li dest bixin. Rastî ew tiştên hebûn ji milê me ve jî ew me karibû qedir îmkan em karibin xidmetê ji cotkarê xwe re bikin ji bo em karibin em bigina yanî eqil Derer mumkin em karibin em li ji bo cotkarê xwe em karibin wênakê bikin ew jî gorî îmkaniyat û derfetê di destên xwe de me pêşkêş kirin û plan dî jî hene ji bo me mesele ê ji bo seyfî ê pey ê zivistanê re ew jî dema pêş de belkî werine bicih kirin înşallah. Belê. Em werin cima jî heval Sozvan. Mesela em bêjin di alî rewşa avê de û di alî erêkirin û terxîs û her wekî din de. Îsal salekî çawa bû li gor nerîna we? Taybet yanî mesela mamosta anî ser ziman salekî taybet bû, zor û zehmetiyê wê hebû, baran kêm kêm hat di îsal de. Yanî. Kêm zêde em dikarin bêjin me zivistan jî nedî. Piçekî bayekî cemidî hebû lê ew qeyse zivistana wekî berê berf be, baran be, baranekî wisa dijwar got were ew tiştê hanê nebûye. Rewşa avê bi giştî mesela çawa bû di îsal de? Alîkariyekî çawa bi cotkare kir li gor nerîna we? Destpêka îna û ava îna kêm bû gelekî yanî baran tune bû yanî ev du sal teqrîben ser hev jî baran kêm e tedêl erdê zîraî wana jî dike erd ziwa dibe ji bo coktar Cotkaran. Cotkara wana jî tedêl wiha gelekî heta ê avdayî jî yanî mazot jî têra wan nekir hinek ji wa hur danîn jî bes nû fêde nekir. Di vir de mesela wekî navend wekî beşê yê avê we çawa karê xwe birêve dibir? Yanî tu bikeneke heger ku di milekî de zehmetî hebû wê bandorê li we jî bike ne? Erê mesela di vê dera de dema ku ew zehmetiyê han dihatin kişandin we pîlanekî çawa xutatekî çawa ji xwe re danî ta ku bi hev re ev xaka ya ku mesela her dibêjin xaka Cizîrê xakekî pir dewlemend e ji ber ku xakekî çandiniyê ye xakekî zîraî ye berhemê wê ji wê ye. Ji bo ku ev tiştê hanê em bêjin em rastî mijarên wekî dîtir jî ne yên zehmetî li we hate kirin. Ew zehmetî çawa bûn û we çawa rê li pêşiya wan zehmetiyê hanê girt? Zehmetiya êna destpêka êna terxîs vekirî bû. Teban di wextekî muhedded nû sê çar meh in piştî êna ji bo tenzîmê felahîn wana yanî ti fêde nekirin hinek ji wa kêmaniyê wana çêbûn. Piştî wêna me me didand, me terxîs wana me didand dîsa ti fêde nekirin. Yanî hatin girî kirin ku nû tenzîmê û di wextekî muhedded çê dikin wext mer tune ye tewil heta icraata wana çê dikin ewraq pel tiştin jê kêm hebin. Piştî wêna me temîmek hilda şîma şerq Sûriya me ku nûbera terxîs vekirî bîne elemedar sinê bes nû tenzîm ser qismê întaj bi. Û çaxî yanî muzare ûlo piçikekî rehettir bû nû icraatê wê na ser reheta xwe wana cî kir. Hinek ji wa dihatin nedirexisandin yan zerfin wa çêdibûn bi esbabê madî bin yan meredî bin. Hinek ji wa me istisnaat dan wa. Piştî wê na na yanî nû pêş ket. Belê. Heval Metezem werin cuma ez wê jî bipirsim. Mesela niha ji em jere xwe berfireh dest pê bikin. Rewşa çandiniyê. Li gor nerîna we mîsal îsal çawa bû? Çandinî herî bêtir di kîjan beşî de îsal pêş ketiye zîraet. Te dî car bi car cotkar ev dikin tiştên nû li vê dera diceribînin li herêma Cizîrê. Yanî em mînak bêjin berê derfet nedihate vekirin. Lê di nava salê şoreşê de muzare digot ka hele em biceribînin belkî ev dara hanê li vê dera berhemekî bide belkî ev tiştên nav destê me de yan jî mijarên wekî dîtir yê çandiniyê berhemekî li vê dera bide. Li gor nerîna û şopandina we di alî çandiniyê de pêşketinekî çawa çêbû, rewşa wê çawa bû em van hûrgiliyê hanê ji we jî nas bikin. Rastî ku em niha weke muqarenê bikin navbera niha û berê de niha gelkî baştir e. Yanî cotkar bêhtir serbest e ku bixwaze biçêne. Belê belkî astengî hebûn cotkar girêdayî bû ya muqeyed bû bi mesahata muheded ve ji newekê yanî berhemekî taybet ve niha ev ne ev tişt cem me nîne. Em wek çandinî yanî bi saziyê saziya xwe û tiştê eleqdar pê ve ew salane planek tê danîn yanî planeke salane tê danîn ew xeta senewî dibêjin de ya întacî ew berhemê ê esasî ê stratejî ê li ser asta herêmê ew sereke ne tê de wek em bêjin heke em bêjin genim derece ewil asta ewil genim ji ber ku erda me rastî întaceyê nake û berhemê gilkî baş e di vî milî de ew nake li bêhtir ser tê terkîzkirin wekî dî jî mesela em bêjin cih wek mehsûlekî bêhtirê xwe yanî bêhtir yanî alîkariyê bi milê sewaldariyê re dike. Taban zîraet û sewaldarî her du bi hevdu ve girêdayî ne yanî. Yanî weke niha ev îsala sala ziwayiyê teda wê nake wê bêhtir milê sewaldariyê jî hebe ser wa heywanê mesela cihê çêrandina wan nake nîna di vir de wê tişt nedî jî bi xwe re bêne weke mesela bihabûna elef ne peydekirina wê nake wê di vir de cihê ev sear esarê Va ajalê ku li ser serwa heywanî. Ew jî wê esarê wa kêm bin rastî tade wê wa jî werê ev murabê ser wê heywanî. Ew jî yanî zîraetê ve girêdayî bi şiklekî mubaşir. Lê wek xeta plana senewî ya çandiniye ya sala ew berhemê stratejî tê de têne zekrandin herêkê nisbek jêr heye reqamek jêr heye ew nake cotkar em gorî wê nake plana salana tê danîn li gorî wê pêwîstî jî têne belavkirina kem bêjin bizra semada kîmawiye semada edûye mazota ew jî li gorî wê planê tê tê yani ew ew pêdivî têne belavkirin. Cotkarin hene gelek jê bi rastî teqayîdê wê xetê nakin. Taban em tim muxalefe û tê tişkî dî icraat em di heqê wa de nas tên taban. Lê em pêwîstiyê li ber destê me ev tiştê ku têne belavkirin dereca ewil mazot yanî li gorî wê planê tê danîn ji ber ku ew plan bi awayekî ilmî tê danîn. Yanî gelek tişta ber çav derbas dike. Em bêjin pêwîstiyê li ber destê me ew imkanatê li ber destê rêveberiyê yan desteya çandiniyê bi giştî. Li gorî wê nake ew plan tê danîn ew pêwîst yanî ew bêdiviya çandiniyê jî têne belavkirin lê wexta cotkar jî teqewî dibû xwe têneke rastî ew ti icraat em heqî wî de nas tênin ew belkî bi taybet em bêjin xidmeta wî erdî bike ew jî dikevine ehsaiyatê me de em derdikevine kişûfata ew wanakê qeyd dikin li gorî wê nake jî yanî ti zehmetî nîn pîşiya cotkar û cotkarê me jî rastî giheye wê asta yanî em bêjin ya zanistî yanî inu karê xwe pêş bixe. Yani ev îro weka her kes zanê jiyan ne weke berê yani tişt gelek ber desta mesela em bêjin internet wesailê tewasıl îctîmaî mesela merace zêde bûne ne weke berê ne cotkarê me jî gihaye wê astê tişkî nû yan teknîkeke nû bixe zîraetê de heye rastî mesela mehasîl nû têne çandin em bêjin weke patat mesela niha ev şolê du sala yani cotkar em dibînin Çênin yanî wê vî berhemê ya nake û întacê wê nake jî baş e û berhemekî yeke bêjim madî baş jê tê. Yanî cotkarê me ji rexê xwe ve rastî texsîrê naxîde. Em ji gorî imkaniyatê li ber destê xwe pêdiviyê çandiniyê pêwîstiyê wê nake em wê ji gorî wê belav dikin û hem şî yanî rastî bego herêma me yanî gotî bi rûbereke mezin tê çandin imkaniyat me mezin jî jêr din rastî ew jî yanî vê berçava wê derbas kirin. Qedr el imkan ev tiştê li ber destê xwe em dixwazin bi awayekî adil yanî awayekî mutewazin ji her kes cotkar re werê belav kirin. Belê. Em ê biçin li dosya xwe temaşe bikin. Paşê dubare vedigerin bi hev re bernameya xwe jî berdewam dikin. Bînerê me ji xwe dosya me amade ye ka em lê temaşe bikin paşê dubare li we vedigerin. Temaşevanê me yê xoşewîst çîroka me îro li ser bi kurmancî jêr dibêjin bi kurdî dek û dolabê hinek ji jinan. Bêguman Ne yanî ne pir hindik ji wan li dinyayê hatiyê fêmkirin û xelkê jî bi serê xelkê hatiyin û dek û dolabê jinan carna jî heye. Dibê yekî gotiye ez ê ez bi xwe ez ê bigerim gelekî li gunda li wara li bajara divê ez bigihêm dawiya dek û dolaba û ez ê gişa bihejmêrim û ez ê bikim pirtûkek û ez ê deynim divê ez nas bikim. Divê çûyî vir diçûyî, vir diçûyî, geriyayî, bi roja, bi meha, bi sala mayê giyayê encamekî got bi Xwedê ez min dek û dolab gîş dan hevdû. Xelas. Bi dawî kir û kir pirtûkek, bê kir tiştek elmuhim dawiya wê anî. Di rê gundekî, warekî, cem dostekî xwe xêrhatina wî dikin, kêfa xwe gelkî jêr tînin, tu ji ku tê, tu li ku bû? Tu nexuya bû bi û bê çîroka em dûdirêj e. Çîroka te çi yê? Tabî li wê malê gelekî mûn dikir wek malbata wan bû yanî merivê hev bûn. Dibê bi Xwedê ez li dek û dolabê jina min da hev min giş dawî kirin. Tiştek nema min xwe jê xilas kir. Û ez ê çareseriyê ji wan re deynim ha. Weh got bira weh çawa? Ê dibêje ya sîdî saeta te xweş tewlo kir bijî ê me bi xwe em nikarin tewlo kir bijî saeta te xweş. Dibê elmuhim zilam ji malê re ji ahlê mala xwe ji kufletê mala xwe re dibê qedrî bigirin xwarinê bidinê bera xwe bişo xwe veşo ne ne mirovekî biyane ne xerîb e. Dibê ca jinek ji wan jinê vê malê wilo jinek şehrezayî zanayî xwest wilo û jêr bêjin û belengaz û Ka tu çi feqîrik te tek û dolabê jinan daye hevdû, ka tu çi belengaz î. Rabû jêr got. Xwarin danî ber û jêr got. Wana tu ji heme eqlê xwe te yeqîn kirî ku te te bi dawî kirin te ku dolab dibêjim mir qal jî neke. Ma hingî ez geriyame û hingî ez çûm û hatime min dawiya wan anî. Ê jinik bê bisekin. Ez ê îro viya li ber xim ku viya tiştek nekiriye. Radibe ew jin xwe dixemilîne, xwe dixe temtêlekê wilo Yanî gelkî rewşa xwe xweşik dike û li ber wî dirû tê û dirû tê ji bi wek dibêje bi mexsûsî wilo dike bi taybetî ji bo wî tev bide ji bo ku jêr bêje û te tişt nekirî ha ew mebesta wê ne xerabî ye. Dibê wexta xwe dixwe temtêlekê xwe dike spehîbûnekê li ber wê dirû tê dibê ew camêrê anê mirov e insan e hebikekî wilo dilî xiltomilto dibe Yanî bi alî wê jinê dire lê jin pênekê li pişta wî dixîne û wî di nav xwarinê de ser we cihî werdike. Dibe qerebalixeyê bin hemirdum û bin gurgum xêrê çi heyî xel bi wan tên çi heyî ê wî feqîro tirsiya got bi xwedê ez ketim wek dibêje yanî helwestek gelkî zehmet e yanî kêmanî vaya. Wexta hatin xêrê çi heye çi bûye çi gun gun me dibê di wir de jina wê malê a zane û şehreze çi got got tiştek nebûye tiştek nebûye got vî camêrî me xwarin jêr danî û xwar welleh gepe goro di qirkayî di asê ma got ber dima got nema jêr derket got rebeno got hema heya xwedê qewet da min got min tepeke nav piştayî xist got heta got ew gep ji qirkayî derket û rehet bû got ha ev tiştek zêdî wilo tune ye û ebeden Camêr layê camêr e bi xwedê hal û mesele wilo. Got hû ne tiştek me got ka min ê bê çi bûyî. Xebero ma wilo di cihê xwe de ma wilo wek dibêje dora îvala bû rabû wê jinê jêr got got tê û ne sed hebê wek te karin dek û dora bê jinan bidin hev. De rûnê û carek din wilo nek û dev ji xwe bird. Dê di vir de temaşevanê hêja yanî belê Yanî nexweş em bêjin jî hinek ji jina hinek jî ji di van wara de belê tiştên wilo derbas bûne êşa van dek û dolaba eşîr êşandine, milet êşandine, xel êşandine. Em hêvîdar in ku em tim ji her dek û dolaba re şiyar bin, ê jina bin wala ê mêra bin wala ê her kesî bin. Û ta dawiya vê çîrokê hat, hûn bimîn di xweşiyê de. Ta carek din hevdu bibînin, her katê we xweş bin, hûn her şad û bextewer bin. Bi xatirê we. Bînerê me ji xwe em ji dostê xwe jî vegeriyan em niha mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Em dubare dubare vedigerin cim we ez dixwazim wê bipirsim. Te dî me baş baş nirxandin kir me got rewşa avê pir zehmet bû tu bike neke jî yanî dema ku baran neyê wê her û her jî bandorî li ser rewşa çandiniyê û mijarên wekî dîtir jî bike. Lê em pê dizanin ku li Rojavayê Kurdistanê bendav Sed jî hene. Di wî milê hanê de şopandina we ji bona wê çawa ye? Mesela bendav hene, bîr hene, bîrê yê malê hene, bîrê yê çandiniyê hene. Em dixwazin hin agahî ji bona vê mijara hanê jî ji we nas bikin. Çawa tê birêvebirin, rewşa wê di îsal de çawa bû, ev bendav û her wiha bîr alîkariyekî çawa da mijara ya çandiniyê? Ana ke Cemaî bendavê me deh heb in. Li bajaran e, di dol Tirbispiyê ne, Meşûqê û Mizgeftê, Çilaxa, Babilhedîd ê Sefan, Hekimiyê û Borza û sê heb li aliyê Hesekê ne. Weke hevalê me got av tune bû, tesîr li bendavê jî kir, mensûba îna kêm bû, gelek tesîr lê kir. Ji bo bîrê menzilî wana jî ku em terxîsê didin wa taban ew tabiî miyah wan e gi bîrê li hal bin tabiî miyah wan e ema ku tecemûh sikanî hebe zêdirî pênc mala mustefîd bin ji vê ma ji vê bîrê em didin em muwafeqê didin taban wê îcraatê xwe çêkin terxîs ji bo ê zîraa destpêka îna lîcanê min ê bajara derdikevin kişûfata ser îhtasiyata wana ser esasê kişûfata wana teqrîben 65 donim bi her 65 donim bîrek jêr derdikeve. Piştî wêna em tesdîqê em direxisînin ji cem me û dûre dihewile qismê întac wana û lûr jî dîsa tên nezimandin. Belê. Nisbe rêjeya avê di bendava de çawa bû? Yanî li gor şopandina we rêjeya wê baş bû gelo? Xwedê min subayê daketiye. Sedem? Gelekî ji ji ber av tune ye wek rejîmê Tirkî wana jî sed çêkirin ji cem xwe av nema tê cem me. Ji ber wilo yanî û sed tade gelekî lê hat. Em dubare werin cuma mamoste ez wê jê pirsim. Yanî meselen rewşa çandiniyê me got esasê çandiniyê av e. Di wî milê hanê de we alîkariyekî çawa da cotkara? Mesela ji alî semad be, ji alî avê be, bi hev re bi yek destî û alîkariyekî çawa ji bona wan pêşkêş kiriye? Mesela li kêleka wê bîr jî hebûn, bendav jî hebûn. Pêşinyar û xutetê we û pêlansaziyê we ji bona vê mijara hanê çawa bû? Rastîn ha weke me rewşa avê yanî bi giştî taban bi îtîbar baran nebû yanî. Ev bendavê ê li herêma yanî kantona Cezîrê jî weke hevala me got mensûbê avê kêm bû yanî. Ji ber ku muceded me î nebû jê re. Muceded me î bi asta ewil baran ava baranê ya dihêlê ev yanî ev bendavê henakê ava wa zêdetir bibe. Û ya di duwa jî weke got ew sedê ku li rexê Tirkî hatina çêkirin ser ava çemê Diclê û ê Foratê rastî ew jî bendareke gelkî mezin li herêmê kiriye ji aliyê avê ve yanî weke şirekî avê jî tê kirin rastî yanî bir vekirî bê hişt ku ew çem ê ku li carê çemê ê ê mûsimî ê ku dihatin li vê minteqa me carê minteqa me dewlemend bû duwa çema de û dikaniya de jî rastî ew jî êdî zuha bûn. Hişt ku bandorekê mensûbê avaya bin erd bike, ew jî gelek zirar lê kir. Weke me got ev hala cefafê jî pê re bêhtir ku hişt ku zirar zêdetir bibe. Cotkar neçar ma ku berê xwe bide bîra av anî erd av bide. Ew jî ser asta cezîrê bi giştî em karin bêjin zêdetirî milyonek û nîv donim erd heye ew nake bi ava dereca ewil ava bîra ye bi îtîbar ji bîra pê ve nema. Ew jî yanî pê re mensûbê wê derketiye lê ew neçar mînê cotkar berê xwe bidê wê nake. Ew jî rastî teklîfa întaj zêdetir dike ser milê cotkar, mesrefê zêdetir dike. Mesela matora, mazota, zeyta muherika ev tiştê henakê jî ya cenator ew nake dihêlê ku teklîfa întaj jî ser milê cotkar zêde bibe û astengê yanî mezin bikişêne. Me ji milê xwe ve weke çandinî bi giştî yanî saziyê çandiniyê û çi saziyê eleqdar bi dereca ewil Rêveberiya sotemeniyê û tensîqekî salane tê kirin yan her demeke wek em bêjin deh hîv sê hîv in tensîq tê kirin û rojane jî tensîq heye. Ji bo peydekirina mazotê bi dereca ewil yanî em bêjin 22 heyva dozdeha me dest belavkirina mazotê kir ji bo genim piştî tensîq bi mehrûqata re hate kirin ew jî rastî zehmetî ew jî dikişên ê mehrûqata heta ew muxasasatê zîraî peyde dikin bi îtîbar mazot jî kemiyayê ne zêde ye. Berda mazota xedemî jî tê belavkirin. Ev jî hemû medûm in yanî bihayekî erzan tê belavkirin. Mehrûqat jî ew jî gorî îmkaniyatê xwe derfetê li ber destê xwe muxesesekê ji zîraa re dixesisênê. Em weke zîraetê ev mazota li ber destê me ya ku mehrûqat ji me re dixesisênê em li ser cotkara qedir îmkan bi şeklekî adil em belav bikin ser asta Cezîrê. Cezîr yanî 17 bajar lê hene teqrîba 42 irşadiyatê me lê hene. Ev hemû xidmeta cotkar dikin, xidmeta gundiya dikin, ê gundê ku girêdayî wan heke. Rastî ew jî kêm e yanî bi îtîbar carê baran dihat musaed bû ji cotkar re wek em bêjin teklîfe jî ser kêm dikir. Di ber re jî mazota med'ûm karîbû bêhtir nû xwe pêş bixe û teklîfê ser xwe kêm bike lê îsal yanî hemû îtîmadayî li ser ava bîra bû. Barana ku hat rastî êdî fêde tişkî neda cotkar, neda erdê. Heta niha kê wek em bêjin rewşa mazotê jî sê def'a hatine belavkirin. Gorî îmkaniyatê li ber destê me ew niha haliyen hê jî berdewam e def'a siya. Rastî ev muzareyê ê bejî ew jî te'de li wanakê hat bêhtir di asta ewil de. Ew vêce niha di dema pêş de bo mesela çinînê ew jî wê niha icraat nedî ji werin standin di dema pêş de were xuya kirin û ji xwe havînî jî ê seyfî jî ew jî li pêşiya me ye ew jî planek heye înşallah wê pêşxistin. Belê. Piştî ku em bipirsin em plana we nas dikin ji ber ku em hîn di mijara mazotê de ne. Ev mijara hanê hûn çawa birêve dibin, terxîs çawa didin, çawa derfet didin ta ku mesela em bêjin di hemû mila de kêm zêde alîkarî were dayîn. Ana wek dibêje Ino terxîs ser deh sala ye. Taban piştî em direxisînin ew dubare bi kamil dire bajara yanî her yek tabê bajarê xwe yî. Yanî wek hevalê me got 17 bajar in. Wextê destpêka êna te. Dext gelekî ser me çêdibû wextê wextek muhedet sê meh tenê bi te re yî tu va 17 bajara tu dibarê wa gişa birexisîne. Dext gelekî cem me çêdibû. Piştî me nû me terxîs vekirî hişt yanî baş bû gelekî baş bû. Vegerin heval Matiz. Mesela em bêjin we behsa demsala havînî dike. We pîlanekî çawa daniye em wê wekî destpêk nas bikin? Plana havînî rastî par wekî zehmetî kişandin cotkar e. Ê havînî rastî muzarehne mutexessis in gotî. Xas ziba berhemiyana ke çênin bilaxes minteqa me îstiqrar ya ewil. Taban herêma Cezîrê kantona Cezîrê pênc mintiqe îstiqrar lê hene. Mintiqa îstiqrar ya ewil ya ku zêdetirî 600 milîm baran lê tê. Bêhtir ew giraniyê didê ji bo xidra. Ew na îsal desteya çandinî û ya aboriya çand aborî û çandinî ya Bakur Rojhilatê Sûrî civînek hate lidarxistin ji bo em çawa karibin alîkariyê bidine va cotkaran. Rastî ew cotkarê ku zirar di zivistanê de dît ser genim yan ser mehasilê xwe dî em karibin tişkî biewdênin xisara wan nekê. Plan hate danî em mêzin bê hacêta me kantonê jî ew jî çi lazim e çi pêwîst e ji bo em karibin bikin îktîfa zatî em karibin xwe bi xwe êdî em ev zebze û xidra em karibin bi dest bixin û bi nirxekî erzan ji ber ku ew xidra rastî carina jî di havînî de biha dibe ew jî tişkî yanî zêde barekî zêde jî ew jî ser milê milet em dixwazin wê jî karibin qedir imkan em demekê bidinê de û buhayê wê nake jî em karibin gorî derfeta miletê me vê derê. Belê. Niha çi tiştê cuda li vê dera tên peydakirin? Belkî em bêjin li gor şopandina te, belkî berê li herêma Cizîrê nebû ku were çandin, niha çi tê çandin li vê dera? Niha Tiştê wilo cuda bû. Rastî niha cotkar çilo dereca ewil genim. Yani mile giraniya xwe berdine ser mile genim bi îtîbar rêveberiya xwe ser jî ew jî tavêje ser milê xwe vî berhemê hene bi giştî bikirê. Yani wek tê zanîn ev ev teqrîba ji 2017 ve rêveberiya xwe ser vî genimiyê bi giştî dikirê. Yani çi çi genimê heyî ê ku berhem didê rêveberî dikirê. Lê di ber re jî cotkar carna jê belkî teklîfe li ser zêde bê ew dixwaze mehasîl nedî yan berhem nedî de weke niha bi rastî ê tibbî û etrî bêhtir têne çandin weke kemûn û kizbera ew jî têne çandin wek bigo ew mehleta wan nakê hinkî hindiktir e ji ya genim û berhemekî madî ê bihayê ne bêhtir tê yanî baş tê ew jî bilê xwe gelek cara dine wê nakê jî dibere jî mehasîlê dî jî hene berhemê dî jî wek em bêjin nokin nîskin fûl têne çandin Taban bêce bajar ji bajar ferq dike bajarin hene meselen wek niha Amûdê meselen navdara xidra da. Meselen bêjin Dirbêsiyê fûl gelek lê têne çandin. Amûdê meselen pîvaz lê têne çandin. Dema telî jî patat jî lê dihatine çandin. Ew hêdî hêdî yanî gotî cotkar xwe berê xwe didê berhem nedî. Ew zanê yanî wek me got cotkar ew pisporî pêr çêbû bi rastî ino ku karibê xwe xwe birêve bibe bes pêwîstiyê çandiniyê wek em bêjin dereca ewil mazot bi îtîbar ziwayî û ev rewşa hewaya giştî yanî ser asta cîhanê bi giştî em dibînin bê çi zerar tê kirin û em jî beşek in ji vê cîhanê ekîd zerara wê nake ser me jî hebe û tişkî zêdê taqeta wek gotî însan e gorî îmkan û derfetê di ber destê xwe de em jî texsîr nakin. Belê. Hûn ferq û cudahiyê di navbera rewşa çandiniyê ji îsal û par çawa dibînin? Îsal baş bû bi peydakirina van derfetê ku me gotin eger ji mazot be, ji terxîsên avê û yê bîrê û rewşa bendava be yan par ji îsal çêtir bû? Na par çêtir bû, baştir bû yanî muqarena min bikin bar gelkî baştir bû yanî bejî întacekî baş hat par rêveberiyê berhemekî gelkî baş kirî yanî weke asta yanî ser asta Cezîrê kantona Cezîrê berhemekî baş hat bilaxes em bêjin em menatiqê istiqrara ewil ya ku nêzîkî sînorê Bakurê Kurdistanê ew nakê berhemekî baş gelkî baş jê hat heta ê bejî jê hat. Yani êdî pêwîst nekir ku heta mazot jî lazim bibe. Ji ew pêdiviyê dî jî ê çandiniyê belkî me behsa wan ke gelekî nekir me semad jî tê belavkirin semad jî peyde dibe yani semada yek her du curayê xwe yan ya yûrya jî û ya fosfat jî û semada edwî jî ya ku ew bêhtir rastî semada edwî weke Pisporiya çandiniyê weke çandinî awayekî zanistî de rastî gereke cotkarê me bêhtir berê xwe bide wê semadê. Semada adû bi îtîbar tişkî zanistiyê yanî ji zanistiyê tê ew jî fêdayê nake û ti tehdayê nake li erdê nîne ew jî peyde dibe em wê jî belav dikin û bi nirxekî erzan med'ûm ji bo cotkaran. Belê. Mamoste bixwazin di dawiyê de jî tiştekî bibêjin yanî bangawaziya we hebe yan jî tiştekî heger ku belkî me di nava bernameyê de neda bal nekişandiye ser hûn bixwazin roniya xwe bavêjin ser hûn dikarin wê jî bibêjin. Rastî bangawaza me ji bo cotkarê me ye. Cotkarê me rastî gihaya wê astê êdî telîmatê me û biryarê me rastî ji me bêhtir zanin. Yani eleqatê we nake bi irşadiyatê me re qewînin gorî em dibînin. Em bi hêvî ne û ew timî eleqdar bin, eleqatê wan heke bi irşadiyata re bin û yanî gotî miteawin bin bi irşadiyata. Carna jê biryaran derdikevin belkî cotkarin hene pê nehesin yan weke gotî zû bi zû xwe nagihêne de deng demeke dereng tên rastî astengiyê ji me re jî derdixin û ji wa re jî derdikeve. Em bi hêvî ne ku ew jî teqewîdê mesela bi va biryara bikin, ev planê ku têne danîn ji bo ew jî karibin Karê xwe zû bi zû û ti astengî ji pîşa we dernekevin dema pêş de û spas bo. Gelekî spas dikin. Hûn jî bixwazin herî dawî bangawaziyekê yan nameya xwe di riya bernameya me de bişînin kerem bikin. Destpêka îna ez tiştekî naxwazim bes nû kevalê me got ji bo cotkarê me nû telîmatê wana jî pêk werînin Carna bi hacet in yanî gog ne bi hacet bin nayên daw nakin. Spas ji bo piştdariya we. Her nirxandinê ku waniye ser ziman hin zanyarî jî me di ya nirxandinê we de bi hev re nas kiriye. Gelekî spas dikin ku hûn îro bûn mêvanê bernameya me. Spas bo we jî û ji bo temaşevanê me. Gelekî spas dikin. Gelekî spas. Bînerê me ji xwe em diçin li dosya xwe yê dî temaşe dikin lê paşê vedigerin bi beşê xwe yê duyemîn ji bernameya me li benda me bin. Mamosta Edla me, Mamosta Erdingarî a dibistana Şehîd Kerîm Zehra Kevin. Ji bo rewşa refê neh îsal piştî ev biryara derket ku bibe wîzarî rastî gelekî metirsî di navbera xwendekara û malbatê wa çêbûn. Yanî 20 rojê ewil Ji vê biryarê gelekî xwendekar û malbat çûn û hatin gelekî çêbû li dibistanê. Malbat gelekî ditirsiyan. Digotin çawa pirtûk wê ji qabê heta qabê bi hemû bi me re be. Rastî mamoste em hemû alîkar bûn. Me rehetî da malbata me da xwendekarê xwe. Minhac bi xwe me yanî me bi dawî kiribû. Branşê xwe teqrîben Çend branş tenê man hîn bi dawî nebûne, hindik mane ji war e. Me rehetî da xwendekara, da xwendekarê xwe em bi war e ne, rojê şemiyê em tên lê vegerik hebe ew jî li malê em dibê herin malê xwe bixwînin, pirs hebe, tiştik hebe em li vê dekê tên ji war zelal dikin. Rojê şemiya di şemî em hatin me ji war e tiştê lazim bû ê me berdewam dikir. Li vê dekê dibistanê mamoste gelekî alîkar in, rêveberî gelekî alîkariyê dide bi xwendekara malbat. Bes rastî heta ana jî hîn nerehetî heye li cem xwendekara jî û cem malbata. Em jî mamoste piçkî barê me girantir bû rastî gava ku bi wîzarî bêhtir îca keda me bêtir bû bi ware ana em lê vegera bêtir dikin. Û ji bo xwendekarê me Şehba hatin rastî ewila hatin gelekî Ji him ji aliyê tenduristiyê de him ji aliyê wa nefsiya wa gelekî hatin teban bûn, ser wa gelekî çûbûn, branşê wa gelek em bêjin tiştê cê em giyabûnê û cê ew giyabûnê gelek çûbûn. Bes lê mamoste wek dibêje ev cudahî dagirtin. Ev valahiya han gelekî me dagirt. Yanî heta ana jî rojê şemiyê gava gi êne hatin xwendekarê me ê şehba em ji war dibê hûn jî werin. Tiştê we nebiriye em ji war lê vegerê. Rastî bêhtir em girîngiyê didin branşê ê wek bîrkarî, zanyarî, ziman bêhtir em ji war lê vegera bêhtir çê dikin. Lê heta niha jî gelek wek dibêjin alozî, astengî gelekî li ber wa hene. Ji ber baş serwar çûne, baş tirs dîtin. Lê wek dibêjin mamoste alîkar in. Rastî gava ewla hatin mamoste em tevahî me alîkariya a lojîstî jî ji war wek dibêjin me hazir kir. Me da xwendekarê cem e teban me dan wa. Heta ana wek dibê wa jî rehetî di nav me dîtiye. Navê min Botamya Mihemed im, bajarê Qamişlo me, dibistana Şehîd Kerîm im. Branşê çand ez didim. Ser dibistanê ji xwe ser biryara ku ji bo xwendekarê me derketiye bi refê niha û ê beklorya bibin navendî yanî bibin girêdayî yanî girêdayî perwerda Şamê bi. Ji xwe ev biryara derket pir xwendekara yanî zehmetî kişandin ji ber ku di demek dawiya dibistanê de ye û dem tune ye derfet tune ye yanî bes ev derfetek biçûk maye. Ji ber vê derfeta biçûk jî her şemiyê me kir perwerde ji xwendekara rok sefê Refê niha û bekelorya wek lêveger me ji war çêkir. Waneyê ku bi dawî nebûbûn tê de me bi dawî kirin û ji bo xwendekarê Şehba jî ji xwe ewana jî bi rastî tedel wa jî hat di werzê di dawiya werzê yekê dihatin werzekî kamil yanî Asta wana wa giş li Şehba ma, ewraqê wa, sicilê wa, tiştê wa. Ji xwe ev ev me ser vê jî kar kir. Me ew tomar kirin, giş me secilandin di dabîrê wa me çêkirin û tiştê ku pêwîst bû ji wan jî rê wek astê wana me yanî girîngî da wa yanî me îhtîmam bi wan xwendekare kir evê ku astê wana Piçkî lawaz bûn jî ji ber vê tehda li wa jî hatiye. Yanî ji cihekî veguhezine cihekî sicilê xwe tiştê xwe giş dû xwe hiştin. Me ser vê jî kar kir ji xwe ji bo vê biryara ha jî me wek wa wek xwendekarê me jî roja şemiyê me ji wan re perwerde çêkirin û alîkariya wan jî bi vî tiştî hat kirin. كذب العين محاولتها كذب فعل متعدي العالم فاعل المحاور مفعول. هذا هو فرح الناجح. هاي متعدي ولا لازم؟ إذا اثنين مع بعض لازم. Navê min Hêlîn Hisên e, ez dibistana Şehîd Kerîm dixwînim. Ez refa niha me. Ji xwe ji bo vê biryara derketî ji bo pirsê me bin wîzarî em pir kêfxweş in. Di demekê ji me re gotin em nikarin yanî mecal me nema ke em bixwînin. Û ji ber vê yekê mamostê me rojê şemî ji me re dibistan vekirin, me re bûn alîkar ji bo minhaca xwe xelas bikin û ji bo em yanî keda wan li erdê nexin. Û ji xwe em spasiya rêveberiyê dibistana dikin. Mamoste Wela ji xwe gelekî me re bû alîkar, moralê me bilind kir. Em spasiya yê dikin. Rîna wî pejirandin ji bo hilgirtina vî erkî du bandeyan ciwan û zîrek hatin pêşniyarkirin. Mat qiraxên şahnîşanê. Li wê şahnîşanê padîşahekî nexweş hebû. Ew bi nexweşiyekê çermî ketibû. Bijîşk nû tojdarjî ji. Dem baş, ez Ahmet Hesen im ji dibistana Şehîd Kerîm im, refî niha me. Û ji bo ezmûnê me yê dawî, ezmûnê wîzarî. Divê ku ji destpêka salê ji me re bigotana ya jî em wekî xwendekar me xwe jê re amade bikira ji bo ku me zanîba me ji destpêkê de wane wane bixwendana û li ser xwende ana bi awayê nû em wekî xwendekar li ser me zehmet e wekî du meh du meh tenê bi me re hebûn ji bo ku em bixwînin ji ezmûnê dawî re lê ser me zehmet e avaya û ji aliyekî din jî vê dibistanê me gelkî me re alîkar bûn mamostê me rojê şemiya di dibistan ji me re vekirin û mamostê me wan waneya di hisê valahiyê jî dide me ji bo ku em pirtûkê xwe xelas kin û mamosteyê me civîn ji me re çêkirin û moralê me pir bilind kirin. Em spasiya hemû dibistana û mamosteya dikin. Lez hatin vedan. Her du balinde gihan paytexta Şahnî. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan, dosya me jî derbarê mijara me yê duyemîn de ye. Mijara me yê duyemîn jî herî bêtir bal dikişînin li ser rewşa xwendekar û dibistanan di sala 2024 2025 de. Xwendekar di nava vê sala hanê de di nava şert û mercên çawa derbas bû? Rewşa xwendinê bi giştî di nava çi rewşê re hate derbaskirin? Li kêleka wê jî em pê dizanin ku rewşa Sûriyê geleke guhertin tê de çêbûn. Beriya ku ev guhertin çêbibe koçberî di alî xelkê me yê Şehba de çêbûye. Rewşa wan xwendekarê hanê çi ye? Pêre pêre jî li kêleka wê bi riya vê guhertinê ku di Sûriyê de çêbûne, gelo niha wê rewşa xwendinê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî wê çawa be? Taybet ku em pê dizanin rewşa xwendinê di nava geleke guftugoyan de ye. Di aliyê Rêveberiya Xweser her wiha di aliyê hikûmeta nû ya demkî ya Şamê de hin guftugo çêdibin, gelo di pêşeroja me de wê vê rewşa hanê çawa bibe, di aliyê minhac de wê rewş çawa bibe. Em hemû van mijarê hanê bi mêvanê xwe re didin parvekirin. Mêvanê xwe jî ji wir din naskirin. Mêvana me yê destpêkê Mehdiya Mihemed, mamoste ji bo te dibêjim roj baş. Spas. Hûn çawa mamoste rewşa we çi ye? Sax be Rabbî, elhemdulillah spas. Gelekî spas. Mêvanê me yê duyemîn jî Fadil Cawîş, endamê rêveberiyê yê Komîteya Perwerdê ya Kantona Cizîrê. Ji bo te jî dibêjim roj baş. Roj baş ji me re jî. Hûn çawa mamoste rewşa we çi ye? Gelekî spas dikin. Mamoste Mehdiya destpêkê em ji te dest pê dikin. Wekî destpêk bi giştî rewşa xwendinê ji bona îsal hûn çawa dibînin? Sala 2024 2025 rewşekî çawa bû di nava şert û mercê çawa de derbas bûye? Taybet mesela me destpêka nirxandinê xwe de got îsal salekî pir cuda bû di ser xwendekaran hate derbaskirin. Pir guhertin û veguhertin tê de hebûn. Wekî destpêk bi giştî nirxandin ji te nas bikin kerem bik. Tamam spas dikim. Ji xwe rewşa xwendekara yanî ne îsal jî berî wêna ser esasê teqîmata em derbas dikin. Teqîmatê salê gişî xwendekarê xwe ser vî esasê hanî em wa têr derbas dikin. Lê wek te da xuyanî kirin rewşa xwe îsal rewşa xwendekara cuda bû bi rastî. Hem li dibistanê me zêdebûnek xwendekara hat çêkirin. Ji ber Kesê me nî ku koçberî vê derî bûne û ser esasê va teqîmata jî em wilo teamilê bi va xwendekara gişar jî dikin. Ez wilo karim rewşê bêjim. Yani rewşekî kêm zêde baş derbas Kêm zêde baş derbas dibe. Em hewl didin ki heta ji me bê em baştir bikin. Û li gorî derfeta em kar û xebatê jêr dikin. Yanî wek mamoste heta rêveberiyê di nava hewldanê ge em pêşketinê têxin vê rewşa hanê de. Belê. Mamoste Fadil em werin cimo ez wê jî pirsim. Mesela li gotinê mamoste zêde kirin heger tiştekî bibêje. Taybet mesela bêjin tu bi xwe ji milê Şehbayê niha hatiye vê dera. Rewşa xwendekaran çawa bû? Heger nirxandinê te taybet ji bona xwendekarê ku ji Şehbayê koçber bûne. Mesela bêjin li wê dera dema ku xwendina xwe dikirin hemû kaxezê wan û hemû tiştê wan li wê dera mane. Derfet nebû ku belkî îhtîmal mesela bînin. Li vê dera dubare ew bikin. Rewşekî çawa ye xwendekar tê derbas bû? Li kêleka wê jî we vê rewşa wan çawa berçav derbas kir? Niha heger em sîstema nirxandinê ya ku li dibistanê me dihat meşandin destpêkê ber çavan re bigirin wek sala perwerdê te dî ji bo pêşketina asta xwendekaran ev sîstem hat rûnişkandin. Heta dikarin bi vê sîstemê jî baş bişopînê jî û wek dibêjin mafê xwendekar Rast bigihînê pêwîst e dibistanê te li ser asta salê rojane nirxandin heye, rojande şopandinê xwendekarên te wê hebin. Sîstemek cîhanî ye, sîstema ya herî baş ku tu bikaribê asta pêşeroja civaka xwe jî pêş bixê. Ama êşa ku xwendekarên Şehba dîtinê yan jî pirsgirêkên bi xwendekarên Şehba re derbas bûne te dî. Destpêka sala perwerdeyê bî dehê ji dibistanê qediya bîn. Wek sîstema nirxandinê heger mirov lê vegere yan jî em bîn sîstema xwe nirxandinê ya 2024 25 lê vegerin nirxandinekê derheqê wê de bikin. Wedî sîstem di hundir dibistanê me de ji sîstema ezmûna em derbasî sîstema nirxandinê bîn. Ev sîstem sîstemeke cîhanî ye ji bo tu bikaribê pêşerojek rast ji civaka xwe re ava bikî nifşekî zane û zanistî ji civaka xwe re ava bikî. Ev sîstem yê herî baş xwe di nava sîstema perwerdê de daye ispatkirin. Ev sîstem li dibistanê me jî hat rûnişkandin. Te dî heta tu bikaribî vê sîstemê jî baş bidê rûnişkandin, rojane tu bi xwendekarê xwe re mijûl dibê, tu rojane bi asta wan re jî mijûl dibî ji bo tu bikaribî asta wan pêş bixî. Ama êşa ku xwendekarên me şehbe dîtinê, pirsgirêkên bi xwendekarên me yên şehbe re derketinê we dît destpêka sala perwerdê wek deh heyvan ji dibistanê qediya Herêm rastî şerekî bi vî rengî hat. Şerekî êşeke giran di nava civaka li Şehba û li Efrînê de jî da rûnişkandin. Yanî pirsgirêkên ku ev xwendekar çiqas em behsê bikin jî rewşa ku tê re derbas bînê û pê gihiştine Cizîrê yani rastî jî êşek giran bî. Ji bilî ku em bêjin nirxandina van xwendekara, arşîfên van xwendekara giş li em bên li herêma Şehba man te nikarî bi xwe re derbasî vî milî jî bikira kêm zêde. Ew jî bî pirsgirêkek ku tu bikaribê asta van xwendekarên xwe ya rast te li vir jî diyar bikî. Li kêlek wê wek em demê em behsa êşa ku derketina ji şehbe yanî bi rastî jî trajediyek çiqa tu behsê bike tê nikar bê bînê ziman. Yê ku jiyan kirê rastiya wê nas dike. Em bêjin di navberê du saetan de tu li karê te re bên herêm çûy em bikaribin civaka xwe ji vê êşê ji vê komkujiya ku li ser civakê bê meşandin em rizgar bikin yanî Bi rastî jî êşek bî. Ev xwendekar demê em bên ev zarokê me jî derbasî vê milî bîn. Bi rastî jî demek derbas bî jî heya niha jî demê tu van xwendekaran re nîqaş dikê, te hevdîtina van xwendekaran re dikê, tu bi rastî pê dihesê êşek e. Ez ê çawa bikaribim van xwendekarên xwe ji vê rewşê derxim, derbas jî bikim. Ji ber wê jî hinekî nîqaş bi desteya Bakur Rojhilatî Sûriyê re jî hat kirin, bi desteyên li vir jî re hatin kirin. Em rewşên van xwendekarên xwe yê şehbe çawa derbas bikin. Zaten werza yekemîn derbas bî. Me hewl da destpêka werza duyemîn her xwendekarek nêzî kijan taxê be derbasî wê dibistanê bibe. Zaten em spasiya mamostayan jî dikin. Hinekî ew rewşê wan xwendekara ber çavara jî derbas kirin. Bawekî taybet em nêzî wan xwendekara bî ku em bikaribin ji wê rewşa ku tê re derbas bînê derbas bikin û tevlî xwendinê bibin. Rexmî wê jî em bêjin li vir te dî koçberî ne hêsan e. Bi cihkirina malbatan ev xwendekar wê rewşek çawa tê de bikaribe bixwînibe, bikaribe aslê xwe jî diyar bike. Ew jî li hember xwendekara derket. Edî cina hene du malbet, sê malbet ketine cihekî, malekê ji bo karibin xwe ji vê rewşê hewayî jî biparêzin. Ev jî pirsgirêkek bû. Yanî xwendekarek di nava 10 15 kesan de wê çawa asta xwe pêş bixe. Yek ev yek. Yê din jî em Em çiqasa bêjin rêbaz jî tê guhertin. Ne no em bên rêbazê sîstema perwerdê. Sîstema perwerdê zaten Bakur Rojhilatê Sûriyê yê rêveberiya xweser giş sîstem yek be. Ama şêwazî ku mamoste ders dayînê em bên nêzîkiyatiya xwendekar ji civak guhertin ev jî bandorekê li ser xwendekara kir. Yani kêm zêde em hewl didin ji bo xwendekarên Şehba ne tenê bo xwendekarên Şehba, xwendekarên rêveberiya xweser, xwendekarên Bakur Rojhilatê giş xwendekarên em hewl didin bi wan re bibin alîkar, alîkariyeke em bikaribin asta wan jî bilind bikin û ev sal li ser xwendekarê me jî wek dibên vala vala derbas nabe, salek ji temenên wan vala derbas nabe. Belê, ney rastî gavekî ku cihê spasiyê ye dema ku tu rewşa xwendekarî berçav derbas bike. Taybet mesela te got mijara koçberiyê. Yanî bi xwe ne mijarekî hoqêsî yesan e. Çawa ku mesela bi koçberiyê re mijarên wekî dîtir yê zehmet bûyî xwendekarê har derbasî be. Mamoste Mehdiyan pêncim te ez wê dipirsim. Mesela pir mijar di navê sala hanê de bû cihê nirxandinê. Yek jê mesela mijara ya koçberiya koçberkirina van xwendekarê hanê ye. Li kêleka wê rewşa Sûrî ya nû ye. Car bi car ji bona minhac jî geleke mijar Car bi car ser riya ragihandinê dihatin derxistin. Di dawiyê de hin daxuyanî jî hatin derxistin. Yanî hemû mijar di nava rojevê de bû, taybet ji bona Rojavayê Kurdistanê. Ji wê zêdetir zehmetiyên çawa hatin jiyankirin di nava sala xwendinê de? Bi rastî ji xwe te rewş da diyarkirin. Meselen guhertina sîstemê, koçberkirina gelê me, Rewş yanî hundirê dibistana jî dihat guhertin. Mînak ez bêjim meselen xwendekarê me zêde bû. Tevlîbûna gelek ji ê dewletê jî tevlî dibistanê me bûn. Ji xwe me ew jî hemêz kirin. Pêr jî ew kevalê me da diyar kirin meselen ê Şehba jî bi rastî wek pirsgirêkekî bû. Êşek bû ji me û ji wana re, ji bo hemêzkirina wana. Yanî gelekî me hewldanê xwe dan ki em em we xwendekara hemêz bikin. Yanî min demekê baş bi war diebî jî. Yanî nefsiya wana bi rastî gelekî êşiya bû. Me gelekî wana hemêz kir. Pirsgirêkê yanî meselen piştî wêna piştî sîstema Sûrî ket. Piştî meselen hinek hevdîtin ji bo meselê perwerdê wana hatin çêkirin. Ev jî hinekî xwendekar û xistin nava meselen wê gelo wê ezmûnê me bibin navendî, gelo wê bimînin ser texîmata, gelo wê çawa derbas bibe him lêpirsînê malbata him ê xwendekara. Ê rastî piştî beyana ku dawî derket jî ev her tişt hat diyarkirin ê me li ser texîmata dimînin. Bilmuqabil hazir in jî ji ê nîzam re jî girt hundirê menatiqê me de. Navenda ji wan çêkin û ezmûnê xwe biqedimînin. Yanî bi rastî evana giş pirsgirêk bûn di nava dibistanê de me bi xwe jiyan kirin. Meselê lêpirsînê xwendekara meselê yanî demekê em xwendekarê Şehba biman. Heta ku me yanî me xistin astekê ku karibin di mentiqê me de pirsgirêka ziman hinekî li cem wana hebû. Û piştî wêna jî ev guhertina sîstemê jî bi rastî bandor hinekî kir. Ew jî hinekî Lê wek ana ez bêjim teqrîben em karim bêjim pirsgirêkê xwe navê me çareser kirine. Her pirsgirêk dibistana wê daîmî derkevin. Lê hema bêm gihana astekê ku me û xwendekarê xwe û malbatê wana me hinekî ji hevdu fêm kiriye. Ez karim bêjim pêşketin baş çê dibin. Belê rixmî zehmetiya pêşketin jî heye. Rixmî zehmetiyan bi rastî em zehmetiya ne ji sala par de em dikişînin. Ev 14 salê me em zehmetiya dikişînin sal bi sal. Yanî gavê me wê çêtirin ji ê par. Em gavên bêtir ber pêşketinê bidirin gavên bêtir ber bi minhaca bidirin gavên bêtir ber bi derçûna xwendekara bidirin. Yanî gava davêjin. Belkî ne wek tê xwestin lê li gorî derfetê me em gelekî va gava kêfxweş in. Belê. Mamoste Fadil ez wê pirsim. Niha hejmara li ber destê we ya xwendekara. Mesela mamoste jî kerem kir got hem yê ku ji Şehbayê hatine hem yê ku beşê yê dewletê dixwend êdî tevlî bû yanî hate beşê yê rêveberiya xweser tevlî dibistanê wê bûn. Hejmar li ber destê we kêm zêde heye yan na hem ya xwendekara hem ya dibistana jî. Mesela bêjin bi vê rewşa ku hate jiyankirin nava sala xwendinê de Dibistanên nû hatin avakirin û yan jî hatin çêkirin ji bo ku ev hejmara hanê giştî îstîa bike di nava xwe de. Ya rastî ji bo hejmara xwendekaran ewqas hejmarek zelal niha destî me de tune ye. Em hinekî vê rast hev hev re parve bikin. Ji ber te dî heger em xwendekarê azad bigirine dest heta rojê îro tomarkirina xwendekara berdewam e. Te dî tomarkirina xwendekara hatibî sekinandin navberî van di rojê dawiyê sê rojê dawiyê nêzî 400 xwendekar di du roja de hatiye tomarkirin. Ji ber wê jî ewqas hejmar destî me tune hene heta roja îro jî tomarkirinê xwendekara berdewam e heta heştî heyvê jî wê tomarkirinê xwendekara berdewam be. Yê din jî em bên xwendekar hejmarê xwendekarên Şehba ji li vir tevlî dibistanan bînê jî Li Şehba nêzî 14,000 xwendekar hebî. Ev 14,000 xwendekar jî hatin belavkirin. Em bên ji Helebê de bigir heyanî bi dêrêkê em bên malbet hatin belavkirin. Ew jî ew jî hatine belavkirin tam heta niha hejmarek zelal bi dest me neketiye. Lê zêde bike xwendekar peymangehê em bên nêzî 175 xwendekar peymangeha Şehîd Viyan Amara hebîn. Ew jî hinek di navbera peymangeha Şehîd Zozan ya li Helebê du peymangehên me li vi derê li Cizîrê tevlê wan bûn. Hin hejmar hin xwendekar di vê rewşê de jî ji xwendinê jî qut bîne. Te dî di herêmên me heyanî em bên li vir herêma Cizîrê jî hin dibistan bûne cihê ku koçberên me ya Efrînê yan jî hemwelatiyên me ya Efrînê em îro em li welatê xwe ne heq e. Nizam ez dibêjim em vê gotina koçberiyê rakin her însanek di welatê xwe de heta mala me rizgar bibe ez ê vegerim mala xwe em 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 giştî di welatê xwe de ne. Yani em bên hatine bicihkirin ev jî bî pirsgirêkek ku tu bikaribê xwendekar di hundir dibistanê de bide perwerdekirin. Ji ber vê rewşê şera ku heya niha ne tenê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê tevahî Sûriyê we diye êhin heya niha jî ev şer nehatiye rawestandin. Ji ber van pirsgirêkan jî tu bikaribê dibistanên nû ava bikê jî ew ji derfet jî tune ye. Tu bikaribê ev dibistanên ku di destê me de em bêjin wele dibistan dibistanê me 100% wê cihê perwerdeya tu karibê 100% jî baş bimeşînê ev dibistanên me jî pêwîstî bi tevahî van dibistanan ku ji nû ve bên ava kirin tu bikaribê van sîstema nirxandinê jî lê bidî meşandin. Ji ber wê jî wextê em behsê şer dikin Ji ber van rewşê şer hinekî di werê di acî termîmê di avakirinê dibistanan de lawazî tê kişandin. Pirsêk li hember te hene. Em bên ji ber ev pirsêkê şer jî hinekî em nekin pirsêk ji bo pêşketina perwerdê hinekî em hewl didin li gorî rewşa şer ev perwerdê me di hundir dibistana de bê meşandin û em bikaribin asta xwendekarên xwe jî bilind bikin. Belê. Ji xwe dosya me amade em lê temaşe dikin, paşê vedigerim mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Bînerê me dosya me jî amade ye kam biçin lê temaşe bikin. Gotinên pêşiyan me di dosya xwe de di gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Li min xist da girî, da pêş min çû gilî. Mebest ji biwêja me ev e. Di jiyana komelî de hin kes hene wisa ne ku bi hal û rewşa xwe bi rehetî yê hemberî xwe dixapînin û razî dikin. Her wiha yê sûcdar ew in, lê kirasê sûcdariyê li te dikin û bi xwe jî dikevin kirasên kesê mixdar û zirardîtî. Çivîk bi çengê xwe, dost bi hevalê xwe difirin. Li vê jiyana rengîn her kes pişta xwe dide derekê û ji wir hêzê distîne. Her wiha çawa ku bilbil bi çengê xwe difirin, Mirov jî ji dost û hevalê xwe hêzê distîne û pê difire. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe ya gotinê pêşiya jî vegeriyan em niha mijara xwe bi hev re berdewam dikin. Mamoste ez werim cûmo ez wê bipirsim. Mesela em pir mijara ya minhac Di nava rojeva me de ye. Her kes dipirse gelo minhacê rêveberiya xweser wê ji bona xwendekara bimîne taybet mesen bêjin di heyva heftaya pêşiya me de ezmûn hene û yan jî mesenek dipirsin ka minhac bûye yek li ser asta Sûriyê ya hîna taybet ji bo vê mijara hanê ez dixwazim wê bipirsim mesela rewşa minhac çi ye çawa were birêvebirin û li kêleka wê jî mesela minhacê rêveberiya xweser niha beşê kurdî erebî û zimanê suryanî jî ez bawer dikim heye. Ev mijar wê çawa were birêvebirin taybet ji bona pêşerojê? Mesela minhac yanî hevalê me jî diyar kir û em di nava demekê şer de ne. Yani rastiya ma na nikarim bêjin û wê minhac bi giştî bibî yek ê meselen Sûrî. Lê em karin bêjin ê menî Bakur Rojhilatê Sûriyê minhacê me yek e. Yanî mukewinê ereb meselen minhacê erebî dibe, mukewinê kurd minhacê kurdî dibe. Mukewinê siryan yanî ew jî minhac dibe. Li kêlekî wêna meselen zimanê pêkhata heye. Meselen heta sê sala bi zimanê dayikê dibin, piştî wêna zimanê kurdî dibin. Meselen ji min nisbê ji mukewinê ereb re sê sala meselen zimanê kurdî dibin. Ê dayikê piştî li kêlek wêna zimanê erebî tevlî wêna dibe. Yanî sîstema menî rêveberiya xweser bi giştî em karin bêjin û minhacê me yek e. Ev minhaca di nava guhertinê jî de ye. Yanî meselen em bêjin 2024 2025 hin pirtûkê me hatin guhertin. Mesela her demekê guhertin di nava minhac de çêdibe. Mesela minhacê ye refê yek, refê çar, heft, deh ev sala vê sala menî xwendinê de vana hatin guhertin. Ji xwe kar ji tê kirin wek komîta minhaca ew jî ana meselen refê diduwa, refê çara, Efwa refê pênca û refê heşt û refê 11 ew jî di sala menî bê di xêr wê ew jî hazir bi ge em bidin xwendekara. Yanî minhac nava guhertinê dê bisin û em bêjin wela minhacê me û Sûrî yan jî Sûrî bi giştî wê bibi yek minhac avaya kar û xebat jêr dibê. Yanî diyarkirina wê nam karin bêjin demê pêş de. Lê xebat li ser wê natên kirin, hewldan ji bo wê natên kirin. Demê pêş wê bê diyar kirin. Bes wek ana em bêjin û em demê ji war diyar bikin. Bi rastî dem bi me re nayê diyar kirin. Bes wek ê me rêveberiya xweser minhacê me yanî seraserî Bakur Rojhilatê Sûriyê minhacê yek. Belê, niha di pêşiya me de ezmûn hene. Wê xwendekar ezmûnê xwe çawa biqedînin? Mesela yê ku bixwaze minhacê rêveberiya xweser biqedimîne û hey yê ku yê dewletê jî ne wisa ye. Tiştekî wisa ye yan dîtir e? Ez wê mijarê ji we fêm bikim. Ana wekî rêveberiya xweser ji xwe ne saleyekî ge em ezmûna diqedimînin, ezmûnê xwendekarê taybet yanî neh û bekelorya. Ev çend salên me ge em ji wan re ezmûna çêdikin. Dema ezmûnê wana diyar e. Bes wek ê me nî ku li dibistana dewam dikin. Ji xwe me di destpêka mijara xwe dikin me got mijarê teqîmata ya valê me jî hinek ser teqîmata ji texilî nirxandina xwendekar e. Ji xwe xwendekar im rojane wîna dinirxînin. Yanî çi em bêjin şehadana ha bijî, çi em bêjin a amedeyî dawî bekeloriya bijî di mijara nirxandina derbas dibin. Bes wek ezmûnê dewletê yanî ê xwendekarê nîzam Ey bes dibêm berî ana jî me qal kir. Em hewl didin ku di menatiqê xwe de bixwînin yan jî ezmûnê xwe biqedimînin. Lê heta anaka ti bersiv nehatî ku wê di vir de bin yan wê li derin de bin. Bi rastî ev mijara gel gişî, mijara xwendekarayî jî, mijara malbatayî, lêpirsîna wanayî. Lê bi rastî tiştek destê me tune ku em ana diyar bikin em bêjin na xelas wê di mentiqê de be. Yanî ev jî me spartiyê rojên li pêş me bê ka wî bi çi rengî biryara wî nabê danî. Belê. Perwerdeyê jî em hewl didin ev giştî xwendekarê me ne. Zarokê me ne jî. Heger sîstem jî xwedî li van derneket wê ev xwendekarê me berî xwe bidin ku ji ber wê jî hinekî hazirtiyê em dikin em navê wan jî cem xwe tomar dikin wek xwendekarên azad der ji ber ev sala xwendekarê ser van xwendekarê me jî ner arta lihevkirinek çêbî tamam hatiye çareserkirin lihevkirinek jî nehat kirin me ra hesabî van xwendekarên xwe kiribin amadekarî ji van xwendekarên xwe re kiribin ew jî di encamê de zarokê vê civakê ne ji ber li derva nemînin ji perwerdê bêpar nemînin wê ezmûnek ji wan re jî bê li darxistin ji bo derbasî demê pêş derbasî zanîngehê jî bibin xwendina xwe jî berdewam bikin. Belê yanî ev 14 sal e em gavên wisa davêjin bêyî ku mesela dewlet jî heger ji bona vê mijara hanê nirxandin bike yan jî biryarekê derxîne. Yanî ez di wê baweriyê de me ku xwendin nayê sekinandin û li hêviya bersivê wan jî nayê sekinandin yanî. Wê her û her berdewam be, kengî bersiv hate dayîn wê were dayîn. Mamoste ez wê jî pirsim mesela di aliyê we yê perwerdekirinê de gelo di alî kadirê yê perwerdekirinê de kêmasî hebûn an nebûn? Niha wek aliyê perwerdê di aliyê perwerdekaran de di hin beşan de tedî kêmasî me jiyan kirin. Taybet jî em bêjin beşê di zanistî de kêmasiyek me di alî kadroyên ku. vê perwerdê bidin meşandin hebî. Hinek li çareseriyê gerandin te dî me got jî peymangehên me li vir hene, zanîngehên me hene. Bi rêya peymangeh û zanîngehê em hewl didin vê welatiyê dagirin. Hin di milî din de jî em bêjin mamosteyên me mamosteyên wek dibên yê seretayî astên wan hinekî li pêş be. Em hewl didin bi rêya perwerdê jî bi rêya Akademiya Şehîd Egît ya branşan jî hinekî ev branşin pêwîstiyê me pê hene em bikaribin derbas bikin û cihên vala jî dagirin perwerde bê meşandin. Belê. Mamoste ez wê jî bipirsim mesela niha rewşa dibistanan di nava rojeva we de ye gelo taybet mesela hejmara xwendekara zêde bûye li gor nirxandinê we di pêşerojê de rewşa dibistanan û avakirina wê û berfirehkirina wê di nava rojeva we de ye gelo? Niha em dest nava axaftinê xwe de ji me hinekî behsê kirê heger tu ji bo pêşeroja xwe jî plansaziyan ji xwe re ava nekî wê piştî wê felakatin werin. Ekîd e. Ajî plansaziyê de heye ku em bikaribin van dibistana fere bikin, van dibistana ji bo rewşên pêşê me ev dibistan amade bin. Di rastiyê de jî me me behsê kirê me got ev rewşin li herêmê diqewimin hinekî li hember tu bikaribî avahiyên rast ava bikin dibin pirsek ema tu jî li gorî wê jî bêj tamam ev ez nikarim na hazirtên tên kirin bes ne ku wê astê de em bêjin ew astê em bikaribin vehet vehesî tu di arameyekê de jiyan dikê tu werê avahiyên xwe bidê avakirin ema tu hesab dikê ew çiqas xwendekar salê pêşiya me wê derbasî perwerdê bibin, pêwîst e ez ji bo wê jî amade bim. Di acî pirtûkan de dibe, acî cih de dibe, di acî kadroyên kadroyên ku bikaribin perwerdeyên van bidin meşandin rast e em kêmasiya jiyan dikin. Ema hinekî kêm zêde tu beşin tu karibê amade bikê û demê havîna li pêşê te tu bikaribê ev pirsgirêkên di salên par re me re derdikevin em derbas bikin. Ji ber wê jî çarmehin havînê weke Desteyên perwerdê dikevin pêşbirkekê ji bo demê sala perwerdê dest pê kir, hinekî avahiyên wan, kadroyên wan hatibin amadekirin. Belê. Mamoste ez werim cimte ez wê pirsim heger ku em muqareneyekê çêkin navbera sala xwendinê ya îsal û par û heger pêrar be. Hûn îsal çawa dibînin? Gelo rewş çêtir bû an zehmetî bêtir hatin jiyankirin? Bi rastî bên muqarenê di neqeba salê derbasbûyî û îsal de em bikin. Yanî rewş ew rewş e. Her em di demê şer de ne. Herî wê bandor nefsiya xwendekara bê kirin. Ji xwe min zan pê got ji min her dem dixwaze wê nefsiya xwendekar bû li a gel bû li a malbata vê bişkîne. Bes îsal yanî bi guhertina minhac re Yanî wek gavin ber pêşketinê dî bêtir hatin avêtin. Ji xwe miqarane bêjim me berî ana jî ku hejmara xwendekarê me bêtir bû. Barê perwerdeyê bêtir giran bû, bi taybet piştî ku rejîm ket, dibistanê rejîmê jî giş ketin bin wek bê rêveberiya xweser de. Yani wek rêveberî îsrafa li ser wana em dikin. Yani barî xwendekir xwendinê yan jî ê perwerdî ji salê berî girantir bû lê ez dibêjim pêşketinê me jî ji salê berî jî bêtir bûn. Yani gavin ber bi pêş de bêtir hatin avêtin. Mamoste ez wê pirsim mesela em her dem û tim behsa rewşa xwendekara ya psikolojî dikin taybet xwendekarên yê Şehbayê kete nav rojeva we de ku mesela yan niha Yan wê çaxê yan di pêşerojê de di heyvê havînê de hûn wekî ew demekî nefsî psikolojî bidin van xwendekarê hanê. Di wî milê hanê de gelo di nava rojeva we de ev mijar heye an na? Hem hinekî ket nîqaşê te dî ji bo vê pirsgirêkê jî saziyên Tenê saziya perwerdeyê nikaribe bi vî milî bi tenê rabe. Pêwîst e mesela bên alîkariyek li kîlek de hebe çi di alî heyva sor de dibin, çi di alî UN de dibin, çi alî UNICEF de dibe. Ji ber em bikaribin vê rewşê xwendekar ji vê rewşê derxin projeyên cuda cuda heke ji xwendekar re bên vekirin. Wek nîqaş hatiye kirin ama wek amadekarî te dî ev demek cuda pêwîstiya xwe pê heye. Hinek. Kesin pispor di vî milî de jî bikaribin bi wan xwendekaran re jî bernameyê xwe dîne, bi wan re têkiliyan deyne. Rastiya ku ew xwendekar tê re derbas bûye nas bike, bikaribe ji pirsgirêkên wî re bibe bersîv, hinekî astengî em di vê mijarê de dikişînin. Belê. Mamoste ji ber ku hûn jî mamoste ne dibistanê de, we rewşa psîkolojiya xwendekara çawa dît, we çawa pê re tevger kir? Mesela pê re pê re jî heger xwendekarê yê ehrar jî hebin, yanî rast e narin li dibistana ew nakin, lê mesela ew xwendekarê hanê jî psîkolojiyekî xwe çawa niha amade kirine ta ku biçin ezmûnê xwe jî di nava heyvê pêşiya me de birêve bibin û pê re pê re jî rewşa xwendekara bi xwe di nava dibistana de we psîkolojiya wan çawa dît? Bi rastî ji bo xwendekara di nava dibistana de ji destpêka wê nade pirtûkên me hene meselen de seretayî de hene. Taybet girêdayî getê çawa bi xwendekar yanî li gorî xwendekar di nefsiya wî na Pişkî biheyî înû ji perwerdeyê re taybet pirtûka wan a civakeyî. Jê û pê di meselen di her du qonaxê dide em li gorî xwestekê yan li gorî em xwendekara dibînin gelek caran em semînere didin xwendekara. Meselen em bên pêdiviya wan a bi semînerekî çawa karibe di civakê de cê xwe bigire, semînerekî çawa rihê hevaltiyê bimeşîne. Carna semîner ji me re tên carna jî em bi xwe wan semînera em çêdikin. Bi nisbê ji xwendekarê me nî ku ê Şahbarî ku hatin bi rastî em wek mamoste li dibistana ku ez lê ders didim me bi giştî yanî heta ji me hat gelekî min nêzîkî wana bûn. Ez jî wek xwesera dibistanê gelek cara wan başqe jî civandî û ez bi war axivîm li ser rewşê. Bi rastî li gorî derfetê di destê me di wek mamoste eva ya. Bes wek hevalê min got yanî ne li ser me tenê disekine. Pêwîstiya wan a bi tiştin de hene gerekî saziyê di jî alîkar bin. Ê me li me wek tiştekî fikirî em karin bidin wana. Alîkarîkî fikirî em bi wana re bikin. Em wan wilo ava bikin. Çi xwendekarên me bi giştî em wan li ser vî rihê hanê ava bikin. Lê em wek xwendekarê ku di bêtir bandora şer li wana hatî kirin, alîkarî mesela ji saziyê di jî bi wana re bên kirin û ji xwe wek Perwerde jî di proja wî na dihey meselen di demê pêş de li gorî derfetê xwe ku bi taybet ji bo xwendekarê me nîşah ba, ji bo nefsiya wan a, ji bo bêtir rehetiya wan a proje di demê pêş de jî li pêşiya me hene ke li ser wê na em kar bikin. Belê. Em gelekî spasiya we dikin ku hûn bûn mêvanê bernameya me. Spas ji bo her xal û nirxandinê ku me re par bikiriye. Gelekî spas dikin. Bînerê me ji xwe dosya me çand amade ye. Di dawiyê de em li dosya xwe çand jî temaşe dikin û di vê de re ji bo dibêjin bi xatirê we.